Jineke Tirk li ser torên civakî vîdeoyek parve kiriye. Ew vîdeoya ku bi xwe xwe girtiye, kişandiye, xirabî behsa Kurdan dike. Nav û cihê wê jinê nayê zanîn lê di vîdeoyê de Kurdan weke sedemê têkçûna tenduristiya xwe nîşan dide. Ew jin dibêje, wê ji qehra Yekitiya Kurdan de di nava çar mehan de 16 kîlo dane. Ji ber wê yekê jî qirka wê hemû qirmiçî ye. Ew jin dibêje, kal qirka min binêrin. Ev berhemê kî ye hûn zanin? Ev berhemê Yekitiya Kurdan e. Kurdan ev tişt aniye serê Tirkekê. Ew jin dibêje jî qet nebêjin em biran e. Piştî belavbûna vê peyama vîdeoyî di torên civakî de gelek karvedan çêbûn. Piştî destpêkirina pêvajoya çareseriyê li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê gelek caran kesên nijadperest û neteweperest peyamên wiha weşandine, parve kirine. Lê cara yekê ku jineke Tirk Kurdan bi sedemeke wiha balkêş tometbar dike ka em bi hev re guhdariya vê jinê bikin ku Kurdan bi têkçûna tenduristiya xwe tometbar dike. Şunlar yoktu. Lê binerin, binerin, ev nebûn, di salekî de çêbûn. Ev berhemê kî ye, hûn dizanin? Di salekî de jî na, di çar mehan de çêbûn. Min di nava çar mehan de 16 kîlo anîn xwarê. Sedema vê bibêjim, Yekîtiya Kurdan e. Yekîtiya Kurd ev tişt anî serê Tirkekî. Yekîtiya penaberin Bulgarî. Qet nebêjin em birane, qet. We ev anî serê min. Qet nebêjin em birane. Her tiştek zelal e. Sakın.